Li Almanya endezyarekî Kurd heye, ji aliyê kompanya Bosch û Siemens ve yek ji 100 endezyarên herî baş hatiye hilbijartin. Kî ye? Merwan Omer e. Xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Tirbe Spî ye. Karê wî di wan her du kompanyayên teknolojiyên cîhanî de Bosch û Siemens pêşxistina sîstema wan e. Piştî şerê Sûrî li 2014 da koçberî Almanya dibe û li bajarê Berlînê bi cî dibe. Merwan li Berlînê li zanîngehê endezyariya mekanîk dixwîne, xwendina xwe jî bi serkeftin bi dawî dike. Ji ber zîrekbûna wî, ji ber serkeftina xwe di pêşxistina sîstema teknolojiya Bosch û Siemens de yek ji endezyarên herî baş yên serkeftî di wan her du şîrketên cîhanî de hatiye hilbijartin. Merwan Omer endezyarê serkeftî ji Almanya ji bajarê Berlînê li gel min e. Merwan xêratî pîroz be bi rastî kesên weke te wiha serkeftî dibînim kêfa min tê. Merwan serkeftina te li ku derê ye? Di çi de tu serkeftî? Te çi kiriye heta Siemens û Bosch ew qas qîmet dane te? Gelekî spas mamoste şîfa gotinê tê xweş re jî ji qenala Rûdaw re jî. Rastî serkeftin ew e ku piştî penaberiyê yek dîse jî bikê istiqrarê ku yek karibê xwendina xwe berdewam ke yan jî tiştê ku mero her tim dixwest ku li welatê xwe bikê ku mero li ciyê xwe yê nû bi ser ve bixê ev tiştekî dibînim serbilindiyayî ye û tu bi xwe zanî Yani ev qederek li miletê me hatibû ku em penaber bibin ama zehmetiya ew ê ku goyek li welatê nû li karê xwe bi ser bixê yan xwendina xwe bi ser bixê û ez ji bo wilo bi ser bilind im. Te li Berlînê xwend? Erê. Baş e. Di pêşxistina sîstema teknolojiya Bosch û Siemens de te çi kir? Rastî ev hendesyara sîstema dibêjinê de ev jî beşekî nû ji hendesyariyê. Yani wek ku em nas dikin em em hendesyara mîkanîk nas dikin, hendesyara medenî nas dikin, hendesyara elektronîk nas dikin. Beşeke nû çêbûye dibêjinê de hendesyara sîstema ew jî çi dike sîstema jîr dike. Yani wek ez te bêjim sîstema peve girê dide û jîr dike. Ez mîsalekî bêjim otomobîl otomobîl otomobîlê pêşerojê dixwazin ku otomatîkî ji ber xwe xwe bajonin. Yani ku ê mirovê ku otomobîlê tajonê gelekî kar newînê otomobîl xwe zanibe wî bibê ku wî bibênê ji ku derê bînê. Ev jî wilo ye dibêjinê de hendesyara sîstema û min bi xwe bi hendesyara mîkanîkê ez ketim vî mecalî de yanî ev mecalî ji mir wek sitfa bû ji kompaniyê danûstandinê min kompaniyê re hebûn ez wek xwendekar min alîkariya wa dikir di dema zanîngehê de min danûstandinên wa re hebûn Piştre ez bi ez gotine min ku em li yekî digerin û gelek hendesyarê xwedî tecribe dixwazin jî bikevin vê mecalî de. Min jî min bi ware danûstandî kir min ez sê cara jî çûm cem kompanyê ji bo ji bo vî karî piştî em pevre danûstand ew jî gihan qenaetê ku ez ji vî karî re baş im û ez ji hingî ve ez vî karî dikim cem wan. Programmîronga wan tiştana çê dikî? Yanî tu otomatîzekirina Sîstema Bosch û Siemens. Yani tiştê ku ew derdixin mesela hemû xesale ne, berrade ne, tiştê din, tiştê elektronî ne ku ew edî ji xwe berkar bikin, bibin otomatîk. Erê. Parça kompaniyê me li Berlînê cilşoka xesala çê dike. Yani cilşoka pêş dixe, pêş dixe. Erê em cî di wî karî de em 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 kar dikin yani em cilşoka pêş dixin. Sistemên sistemên nû. Em lêkolîn dikin, em dimêzênin ma wê karibin bikevin va sîstemê me yê niha de, yanî wê biha bin yan jî wê arzan bin, meselen ku bikevin projekta de û milet çi dixwaze, yanî miletê ku va produkta kar tînê, yanî miletê ku va sîstema siba bi kar bînê çi dixwaze ji va sîstema û em va yanî hemika peve kar tînin em dikin em yan dixin projektê de yan em naxin projektê de bes tenha gotî programîxung programîxung jî qeteke ji hendesyara sistemê hendesyara sistemê li heme hendesyara dimêzênê yanî wek ez karê min ez mühendisê hendesyarê mîkanîka re kar dikim, hendesyarê elektronîka re kar dikim û ê programîxon jî kar dikim. Û ev pêş xistina sistêma devê hemû giş pev re kar dikim. Ez jî weke koordînator di navbera we de me dikarê bêjî. Aha, karekî girîng e. Yanî difikirin îbda bikin, biafirînin, çawa em dikarin di Bosch de yan jî di Siemens de di filan cîhazî de pêşxistineke wiha çêbikin ku di dema pêş de were bikaranîn. Rast. Wek min gotî te em parça me em ji pêx em li Berlînê parça kompaniyê li Berlînê ya Bosch e te dît Bosch û Siemens pevre pevre çike yanî ev Mekînê xwe ê malê pevre çê dikin û mekînê malê me parça me li Berlînê cilşok in xesale ne. Erê ku sistêm baş bûn wê yek yanî kompanî karê wa di sistêmên dî de jî bi kar bînê wek ne tenê cilşoka de jî karê wa mekînê dî de jî kar bînê. Ev giringbûna vê mecalî cem kompanî mezin gelekî bilind e ji ber li welatên dî jî teknolojiyên nû tên avakirin. Yanî devê produkt roj bi roj jîrtir bibe ji bo ku ji bo ku munafese hebe. Erê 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 ji ber giring ji bo lo giringayê gelekî heye. Merwan gelek spas kêfxweş bûm her serkeftî bî û gelek spas. Her tiştekî te yî nû çêbû tiştekî nû afirand Me agadar bikerîn bira em belav kin. Zor spas Merwan Omer yek ji sed endezyarên ku Bosch û Siemens ew hilbijartine ji Berlînê mîvanê min bû. Zor spas Merwan. Gelekî spas ji we re û ji qenala Rûdawê jî. Sağ ol.